Ez Mûsayê Sadûn im, Sadûnê Hecî Hisên im. Nasnama me li vir li Sûrî ji mer dibên mala Sîno. Ev gundê me Heremreş e. Ava bûye di sala 33ya wan de hetanî 35a ava bûye. Kalkê me ava kiriye teban. Kes lê dananîbû, malek cotkarîya tenê lê danîbû. Piştî erdê me giş hat stend fermana me re bû ji qîber hikûmeta Sûriyê em hatin îca me li vê dira lê kir yani em tev di sê çar man ez û apanê xwe ne. Ev gund berê res lê hebû dor 50 dolmî darê tirî hebûn ê fisteqa hebûn ê gwîza hebûn ê biîva hebûn wayî darek fisteqa wa xuyayî heta niha xuyayî û darek jî ji ew jî a a biîvayê ew jî wa xuyayî ji we be. Em tev di çend mal in, em gelek lê hebûn. Em gelek lê hebûn dor sê sehebî hebûn. Hikûmetê ev ev erda me ew jî ev gunda me ew jî bi nêvî. Nêvî da cemaetê Hîzamê û nêvî ji me re ma. Zarok giş penaber bûn çola ketin. Em çend man lê mane. Ev gund navî wî Heremreş bû. Wextanî Haco Axa hat dawa Kurdîtiyê kir. Kalkên bi îtîbar di muşarik bû tewra Şêx Seîd de. Kalkê min navê vî gundî îltîzam kir bi Haco Axa ji bo qediya Kurdî û ca navê gund jî kir Tirbesipî. Di sicilatê dewletê de yanî ji 60 salî de navê wê Tirbesipî. Navê wê kir Tirbesipî ji dêvla Heremreş. Û man halê ne.